adamlar böyle Joker'e kararıyla biliyorsun. Diyecek ki sen dışarıda ne geziyorsun? Abi em ji Qarlovê hatine vira li jê cem doskî xwe bi xatirê matî. Em têv zar û zêş aîlê ve hatî em 11-ciyê de hatiye û va dew yek salî lawik diçûm altiyê. Van ra vê süreca vê nexweşiyê oxul moxul û gizan giş xapalî bû. Hinkî kavrê me pêzî me diçû ber pêz ewlê binê malê heywanciliyê dike me berî ji got. Lawik saet dora yekî ji hat mal non xwar û derket çû. Nîv saet berê vê olayî ji me lawik ez aha dûrî min mi lawik dî. Ez a ket fitlê me dî patlama dengê patlamê me dî duman rabû. Min tor fehm nekiriye min nizanim. Dora min zêkir dengê girîtê zar û wê gedê me bavo dikin digirî. Çûm şuna lawik rakir ambulans hatû birû. Xun serrê bû perçe merçê perçe semedî. Mesela ev bey piçûk divê viya werê hina avê dî wê rastê dî wan dera golê avê bi şîwan dera dî. Divê wî hevdê xwe pêlîsî û fena topê viye. Hêkê pardon. Divê hinkî lîstî ja dayî me hinkî pêlîstî divê ca ji dêsê me girtî bi hevdê xwe birûne dêsê patlamış bî. Law ceketî. Ambulans camîr kî derê ew ji heywanciliğê bû têl kir. O ambulans hatû birçû. Soruşturma hatun ve tespiti kirin ev perçe meçer rak kirin bir ifade me wala ez neçûm gedê me tevî cîranê me wir bir ifade wan girtin yani me çend ser anlatmış kir me me tişkî nedî me tişkî bidiye me yönlemiş kir me zar bitirsana me otura çardî dî hûn ranek me tişkî nedî aw rızara dî desî teqî me wek tişkî cara nedî. Yani ez jî gedê me mezin jî va jî em çolavî ber pêza me tişkî heya îro wê rê me nedî. Em dî ji bo xwedê em sûcê me çî sûcî lawkî çi ye? Sûcê me çi vî? Em bir çem bê yarebî vê yekê nekim hûn dikir çima davê rêvdir ba seriya nav destê zara. Hûn zane giş çolin giş heywancilîğî ne giş millet îş karin ber dewar dane îş dane hûn zan newt van tişa davê çolê û erdê û navnigê millet û nav destê zara. Em bê xwedê yekê me heq em wê nikar bê tişkî. Gele durmayı kritik e. Beyinle ölmüş, beyinle miriye. Sadece kalp davêje. Durum rûnene.